Silav û rêz. Babetê vê Remezanê ke dest pê kiriye di sosyal medyayê de û zor bihêz, şerê selefî, bêdîn û partî ye li gel Êzidiyan, gel birayet me yê Êzidî. Helbet van du roja di Remezanê de di sosyal medya de bi taybetî li TikTokê min dihî bi dirêjayî seh kirê, min dihî bi dirêjayî berê xwe dayê planekê gelekê qirêj şiyate daraştin ji daye partî ve ku nakokî çêbibin û xelkê mijîl bikin babetê Êzidiya ve, babetê bêdîna ve, babetê selefiya ve. Her sê la jî di arastekirîne ji layê partî ve da xelkê ji babetê serekî ji mutça, nebûna azadiyê, nebûna kehrebê, giraniya kehrebê dûr bêxin û xelk heyva Remezana pîroz Xwe van tişta ve mijîl ket. Birayê hêja, ezîzê min, xeberbêjê partî derçûyê qutabxana Mala Mistefayê Barzan ew cî çû û ku sponserî têtekinê ji daye Mala Barzan ve bo wî û xeber yê digotîne çep û rast a, yê digotîne dîndar û bêdîndar, yê digotîne siyasî a, yê digotîne endamê partî, hakim a, dadwer a, yanî Eve heft heşt sal e parayê denê wî xebera dibête çep û rast e. Eve hemî bi serperiştiya Mesûd Barzanî kurê Mela Mistefa ye û para denê û heta dîbayîkê. Ez ê li vêre çend xaleka biha bêjim. Taybetî bo birayê me yê Êzidî. Xelet min negen. Beşekê zûrê birayê me yê Êzidî Bînerên wî xeberbêjê Mela Mistefayî bûn. Ji ber ku wî xeberbêjî her çi bêrêziyeka hey dinyayê de beramber dînê Îslamê, Xweday, pêxemberî û pîroziyet me hemî misilmanan dikirin. Beşekê zûrê Êzidiya ev tişte gelek pê xweş bû, de'ma wî dikir, bûne bînerêt wî, komênt bo dinivîsîn, layk dikirin, heta heflên taybet bo Ebû Çîçwê çêkirîn Ewropa û resmê li gel girtîn û hemî şûne dikîn. Hingî jî me digot, eva ev birayet me yê Êzîdî beşekê wan nabêjim hemî, vî karê dikin geleka xelet e, ev ka birayê arastekirîye ji layê Barzan ve. Şitayê binemalê ve nabê hîn hû bikene. Ev ya xelet e. Ev kameraya ev xeberbêje wextê bêrêziyê beramber dînê îslamê diket nabê tu destxweşiyê lê bikey. Hemî dîn divêt em rêzê lê bigrîn. Id hemî dînan de kesên baş û xirabê teyn. Ev e ne babetê me ye. Lê mixabin beşekê birayet me yê êzidî destxweşî lê dikir. Nûke hate guhartin. Ji ber ku Êzidiya helwêstekê gelekî cidî wergirt di hilbijartinê de û deng neda partiya, partiya biryar da ku Mala Barzan tûrê ji Êzidiya vekin. Kî ne fîgûrên vê yariyê selefî ne, bêdîn in, xeberbêjê wa ye. Êk zerbeyên Êzidiya biden, du xelkê mijîl kin, Ku li ser kêşên serekî yên qûyê jiyana xwe neaxivin û hemî peyva Remezanê vî babetê ve mijîl bibin. Birayê Têja, ev meselê teban ew bînerê Ebû Tîşû nûkeyê bîye bînerê bêdîna. Çimku hindekê tên yê bêdîn yan mulhid yan eteîst şev û roj yê yê bêrêzê beraber Îslamê dikin, hemî çûn bîne bînerê wî. Û bînerê Ebû Tîşû yê dibîne selefî. Tu bala xwe de yariyê. Hera tê de selefiyê dest xweşê li ew çî jî dikin. Ev e karesateka geleka mezin e. Hemiyet ketîne di yariyekê de. Serpereştiya mala Barzan. Serpereştiya mala Barzan. Babetê bêdîna, babetê eteîsta, babetê milhida. Bi rastî em kurd ber û piştê têgihiştîn. Kabrayek bêdîn bît yanî barî bi çi dîna nîne. Ne bi êzidiya, ne bi misilmana, ne bi mesîhiyetê heta dîmayî ke maya xwe çi nake jî. Li vê Elmanyayê, li vê Ewropayê bi milyona kesê tên fermiyê xwe kiriye bêdîn. Bes me nedîtiye rojeke ji roja hatîn bêrêzî bi dînekî kirî. Şûla wan nîne. Dibet me barî bi dînî nîne, me barî bi Xwedê nîne, me barî bi pêxemberê nîne. Xelas, noqte. Nahêt şev û roj behsê dînî bi xerabî biket. Bes. Bê dînet me Kurda ber û piştê di babetê gehiştîn. Dibet ez bê dîn im bes davete Îslamê. Bes davete Îslamê. Dîne dî navêjitê. Kekê min o te xwe kiriye bêdîn, te xwe kiriye mulhid, te xwe kiriye ateîst, azadiya te ye, tu yê azadî. Bes nehê bi şev û roj behsê Îslamê bike û xelkê pê birîndar ke. Eve ne ya dirist e. Eve gelek xelet e. Xala dîtir. Ev ateîst e û ev bêdîn e, me nedîtiye carekê bihên ser kêşên xelkê Kurdistanê bavin, ser vê zulmê bavin, ser vê tehda ku li xelkê tê tekinê bavin. Nahên xeletiyê di Partî û Yekêtî bêjin. Nahên xeletiyê di vê desthilatê bêjin. Çi tu bêjê dê bên xetayê Îslamê ne. Hemî sereke ne xetayê Îslamê. Keko, Îslam hukmê li Kurdistanê naket. Du hizbên ilmaniyê dikin. Ew hizb Yê vê musîbetê bi serê xelkê tînin. Yanî eve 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 karesateka mezin e. Ya diyar e arastekirina wan û tewcîhkirina wan ji layê vê desthilatê ye ya ku ew çi cara behsê wê nekin û nekene bi xwe hedef. Behsê êzidiya nakin, behsê mesîhiyetê nakin, behsê ev diyanetê ciya nakin, behsê bes behsê îslamê dikin. Da xelkê pê ve mijî dikin. Û babetî biguherin ji layê siyasî ve bikene meseleka dînî. Ev ew tewcîh kiriye. Xala dîtir, selefiyet Kurdistanê, taybetî yên Dihukê, qet behsê partî nakin. Qet behsê desthilata partî nakin. Yê bi çi ve mijîrin? Yê bi hindek tişta ve mijîrin ku di xizmeta xelkê de nebî, di xizmeta vî miletî de nebîtin. Yê dîr dike ji babetên siyasî. Berteskirina dînî di layanekî de eve tawaneka geleka mezin e. Eve xeletiyeke yan eve planeke tête cêbecêkirinê ji layê desthilatê ve. Vêca ev şerê nûke çêdibît. Yê arastekiriye ji layê partî ve wek me gotî zarbekî li Êzidiya bide hilbijardinê Êzidiya helwêstekê dî hebû. Du xelkê mijîl ket. Tiştên dî ve û ji babetên esasî dîr bêxîtin. Ev her sê terefe hemî beşekî êzidiya, ez nabêjim hemî êzidî, beşekî êzidiya selefî, bêdîn hemî yê kar dikin di xizmeta Mesûd Barzanî kurê wî de. Hîn hemî zanin ew xebere bêje wan xebera nabêjî te ê beşerekî eger okey ji partiyê nawegirt, eger okey ji parastinê weregirt, eger parey bû li serê reş nevirêkin. Bêje eva nûke çê bît planekê qirêj e di vê heyva pîroz de da xelkê mijîl kin û vê heyva pîroz bikene Heyva xebera. Her bere xwe de hemî terefê xebera biştê gotu. Yani ev kulturê xebera û xebergotinê kulturê Mala Mistefa ya. Yê Mala Mistefa ya. Û Mesûdî dêrejepêdana vî kulturî kirî nihat nav xelkê de. Û xeberbêjê wayê mezin heyvaneyê parê xwe werdigirît. Îcar xeberbêja razî nebûn çûn dîndar jê bi xwe înan, çûn selefî jê bi xwe girtîn, çûn beşekê êzidiya jê bi xwe girtî. Hem yê di vê kira berdayîn, hem yê di vê kira berdayîn. Eve ye pêkvejiyana Mesûd Barzanî ku îdîaya pê dikir. Eve ye pêkvejiyana wî. Hevalê têja, birayet min, ji va babeta hemiya dîr kevin. Eve xizmeta me de nîn. Ev babete ne di giring in. Werin Em hemî pêkve hizira xwe bikeyn. Em çawa xwe ji van belaya xilas keyn. Bela ew e ev du hizbe 35 sal e 36 sal e hikûmraniya te dikin roj bi rojê wezîfeyê xirab bît. Were ser baba baba te bave. Mesela dînî bihêle bû ulemayê dînî, mesela îslamê, mesela êzidiyatiyê, mesela cuhiya, mesîhiya ev e ne babetê me ne. Werin sehkene Ewropa ev şere nîne. Ev tişte nîne wek min gotî bi milyona bê dînê tên û eteîstê tên. Kes van sehbeta naveke ji kurdê me zertir û çend erebeka. Baş wila bihêlin, werin em hemî pêk ve da mijîlî çareserkirina kêşên xwe yê di jiyanê bîn. Bimînin di xêr û xweşê de.